Cîgirê Hevserokatiya Meclisa Rêveber ya Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Rêzdar Hesen Koçer tevlî bernameyeke taybet ya kanala me Ronahî TV bo bînerên me ragihand ku ew ê alîkariya Swêdayê bikin. Hesen Koçer eşkere kir ku ew niha halê hazir hewl didin ku rêyekê vekin ta ku alîkariyê rêkin Swêdayê. Her wekî piştrast kir ku ew ê banga Hikmet li Hicrî pêk bînin. Em di dorpêçê de ne ji bo ku em bi tenê nemînin. Na ev gelê me yê Swêdayê em Sûrî ne. Em gere xudan li hevdu derkevin. Bê ku em zimanê wî çi ye, çanda wî çi ye, dînê wî çi ye, cinsê wî çi ye em ferqê nayêxin tê de. Swêda ew jî çandek ya resen e ya gelê Sûriyê. Pirrengîbîna Sûrî temsîl dike. Piştî êrîş ser we hatin kirin me belavok belav kir me got çi lazim e me bikin. Ji bo gelê Swêda hem sekna me gel gelê Swêda wek sekin û hem jî wek destekdayîna madî jî haziriyê me hene. Û zaten em ser hewldanê me hene ku em bi rêkekî vekin. Eger rêk hebin em ê kesî nik li tişta cida bişînin Swêdayê. Em em ji ber ku gel li wê dirê pir zehmetî rû rû e. Yanî tiştekî wan nemaye. Xestexane bile qetilama îne serê wan. Derman bîle nemaye. Tiştekî nemaye. Û em bangawaziya hikûmet li Hecerî em ê pêk bînin. Yanî ji bo ji bo.